Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji vî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhîsselatu wesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Îro çendê heyvê ye? Neha seyda. Neh. Dehê heyva seferê ji sala 1441ê hicreta Pêxember aleyhîsselatu wesselam got nehê meha cotmehê ya ji sala 2019 a roja çarşemê li gundê Xelîla piştî nimêja esrê bi Mala Muslim ê Mala Mezûra em vê dersa he dixwînin ji sûretê Enfal ayet 53 heta ayeta 61ê. Dîsa di derheqê kafira de ya, ezabê ku Xwe Teala li vê dinyayê û li axiretê wê bide kafira û di derheqê cîhadê de ya, di derheqê berxwedanê de ya, di derheqê ku misliman ji bo dînê Xuda li ser wê erdê bikine hakim, bila bi kafira re bi neyarê Îslamê re çi muamelê bikin, kafirê ku Şikrê Xuda nakin, nimetê Xudê înkar dikin, nankoriyê dikin, xayintiyê li mislimana dikin, herba bi Îslam û pêxember re dikin, heqê wa çi ya? Di dereheqê vêya de wê Xwe Teala ji me re fermanê xwe diyar bike, înşallah em ji hemê bi bîr bênin. Bismillahirrahmanirrahim dibê zalîke ev ezabdana kafira yanî ev ezabê kafira ji bo çi Xwedê Teala li vê dinyayê jî û li axiretê jî ezab didê wan? Sebebê wê ev e. Bi ennallaha bi sebeb ku muheqeq Allah lem yeku muxeyyiren ni'meten en'amaha ala qewmin Ew nîmeta ku li ser qewmekî, li ser komelekê kirî, Xwedê Teala wê nîmetê ji ser wan nadê alîkî, wê nîmetê naguherînî, naqulbênî bi ezab, ezab nadê wan, heta yuxeyyirû ma bî enfusihim, heta ku ew wê nîmeta ku Xwedê li wan kirî, heta ku ew wê nîmetê, wê qenciyê neguherînin, Xwedê Teala Ezab ser wan de naşînî û wê nimetê, wê qenciyê ji wan nastênî. Yanî heta ku ew wê nimet û qenciya xwe neguherênin bi kufrê, bi nankoriyê, Xwedê Teala wan nadê ezabdan û wê qenciya xwe ji wan nastênî. Weke niha mesela kafirê Mekkeyê çi kiribû? Xwedê Teala çi qencî li wan dabû? Got ji ber birçîbûnê Xwedê Teala wan têr kiribû. Welatê derdora wan ji nêza dimirin, lê awana Xwedê Teala at'amehum min cû'in wa amenehum min xewfin. Ji ber birçîbûnê Xwedê xwarin dabû wan û ji ber tirsê Xwedê Teala ewlewî emniyet dabû wan. Welatê derdorê ji tirsa nikarîbûn hene tîcaretê û kerwaniyê, avana Xwedê Teala ewleyî ke wilo dabû van Qureyşiyan ku diçûne zistanî diçûne alî Yemenê û havînî jî diçûne welatê Şamê ve ji xwe re kerwanî û bazirganî û tîcaret dikirin. Eva ev qenciya ku Xwedê li wan kiriye, we be'sin Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem îleyh û peyre ku Xwedê Teala pêxember ji wan re şiyand. Ha van kafira ev qa nimetê Xwedê Teala guherandin bi çi? Bi kufrê, kafirtî kirin, înkara pêxember kirin, neyartî bi pêxemberê Xweda re kirin, men'a xelkê kirin ji dînê Xwedê, herba misilmana kirin, eziyet û îşkence li pêxember û hevalê pêxember kirin, wan ji welatê wan derxistin. Men'a xelkê ji dînê Xwedê Teala kirin. Ji xwe emana ka yanî halê wa xirab bû. Lê êdî ji xwe li ser kufrê bûn a na li ser qenciyê bûn. Lê êdî piştî pêxember re got yekcar êdî kufra xwe zêde kirin. Êdî helbet wê Xwedê Teala vê nimeta ku dayî wa jî wê ji wa bistin. Wê dî li vê dinyayê jî wê ezab bidê wan û ji xwe ezabê mezin li axiretê ye. Çi kir? Rebê Alemê di Herba Bedrê de ev girregir û serokê muşrikê Mekkehê hemû kuştin ba bi şûr ceza da wan û ê mayî jî. Ezabê wa ji xwe li axiretê berdewam e. Wa enne Allahe semî'un elîm. Yekî gotiye ji de ma miho Quranê ji bîr bike ma guna an ne guna. Xwandiye û ji bîr kiriye sed. Na, ji bîrkirina Quranê vêga xwendina Quranê xêr e, sunet e, ne ferz e. Lê emelkirina pê tiştan ku tê de gotî em biya wê bikin ew ferz e. Yanî ez nizanim Quranê bixwînim ne guneh e. Lê ma êdî ji ber ku ez nizanim bixwînim ew tiştê ku Xwe Teala tê de fermana min kiriye êdî ez wan nayênime cih. Erê ez nizanim bixwînim. Xwe Teala di vê Quranê de gotiye li mêj bikin. Divê ku ez li mêj bikim. Xwe Teala di vê Quranê de gotiye eraqê venexwe. Divê ku ez nevexwim. Gotiye zina heram a, îçkî heram a, qumar heram a, faîz heram a. Divê ku ez van tiştan nekim. Gotiye li mêj bike, rojî bigire, vira nekin. Faîz yanî tiştê ku helal û heramiyê tê de ez mecbûr im pê emel bikim, biya wê bikim. Lê xwendina wê ne ferz e û heger min xwendibê pey re min ji bîr kiribê jî ti gunehê wê nîna. Guneh di çi de ye? Jibîrkirina Quranê yanî mana min ji bîr kir yanî ez biya wê nekim. Dibê filan kes Quran ji bîra kir. Mana wê çi ye? Yanî ne ew ji bîrkirina xwendina wê ye. Yanî biya wê nekir. Ji aqilê xwe avêt. Xwe jê re teslîm nekir. Tê weka tiştekî ku min ho ji bîr bike yanî ser guhê xwe re bavêjî. Wela min tu ji bîr kirî ku te bi xwe re bibim. Mesela ereba min heye min ê îro te bi xwe re birbana ez çûme bajêr û min tu bi xwe re nebirî. Ho min tu ji bîr kirî. Mesela ha ji bîr kirin ev a. Ez Quranê ji bîr bikim mana wê çi ya? Ew fermanê ku tê de ji min re emir kiriya ez wan nênime cih û ew tiştê heram ku li min heram û yasaq û qedexe kiriya ez wana guh lê nekim, ez wan heramiya biperçiqînim, ez wan heramiya bikim, ha ji bîr kirin ew a. Yanî tu fermanê Xwedê nênê cih. Ha ji bîr kirina Quranê ev a. Tevî roja qiyametê wê vana kor bin. Wê bê ya Rabbî ma çima li dinyayê ez î bi çeh bûm, çima niha ez î kor im? Îdî Xwe Teala dibê di dinyayê de ma ayetê me ji te re hatin, te ayetê me ji bîr kirin, ha îro tu jî tê di vî halî de bê. Mana te ayetê me ji bîr kirin yanî te ser guhê xwe re avêt û te bi ya Quranê te nekir. Te bi ya van telîmatê tê de te nekir. Naxwe sebebê ku Xwedê Teala ezab didê kafira ev e. Ji ber ku Xwedê qenciyek li wan kiriye, xwe ew kafir jî wê qenciyê heqê wê nayêne cih. Weke Xwedê pêxember ji wan re şandiye, kîtab ji wan re şandiye, aqil daye wan, eqqa nîmet dane wan, van nîmeta şikrê wan nakin, di cihê wan de naşixulênin û li pey wî pêxemberî û wê kîtabê naçin, ê Xwedê Teala jî çi dike? Ezab didê wan a. Kede'bi alî Fîr'ewne, eynî weke adetê malbata Fir'ewn û wellezîne min qeblîhim û yê beriya Fir'ewn. Ev malbata Fir'ewn û yê beriya Fir'ewn gelo adetê wan çi bû? Yanî vana çi kirin heya ku Xwedê îdî ezab da wan? Yanî adetê wan e û yê beriya wan e. Tiştek hebû, dikirin. Ji ber vê yekê Xwedê jî ezab da wan. Yanî wextê ku hûn jî weke va bikin, gelî însan e, gelî kafirê niha û heta qiyametê ku hûn jî weke malbata Firewn hûn van adeta bi cih bênin, ez ê wilo li vê dinyayê jî û ji xwe li axiretê ezab ez ê bidime we. Firewn, malbata Firewn û mana malbata Firewn yanî zilamê dewletê, qewmê wî giregir û mezinê dewletê û yê beriya wana jî weke qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd evana çi kirin? Kezzebu bi ayati rabbihim ayetê Rabbê xwe li virê qulibandin. Haşa, qanûn û nîzamê Xuda û pêxemberê Xwedê ji wan re gotin vir, wan li virê qulibandin, bawerî bi wan neanîn, gotin ev ne pêxember e, ev tiştê ku ji me re tênê ne heq e, batil e, ev ya sihr e. A Firewn û malbata xwe û yê beriya Firewn ayetê Rebbil Alemîn yanî qanûn û nîzamê Rebbê xwe înkar kirin, li virê qulibandin, bawerî bi wan neanîn, ji wan re teslîm û berdest nebûn. Îdî Xwedê Teala jî dibê me çi kir? Feehleknahum bi zunûbihim bi sebeb gunehê wana me wan bire hilakê. Ve eğreqna ale Firavune û malbata Firavun yanî ordiya wî. Yanî girre girrê dewleta wî me çi kir qewmê wî jî pêre me hemû me birine hilakê û me di avê de di behrê de me wa xeniqand. Ew wadê ku Xwedê Teala ji Mûsa re gotibû Benî Îsraîliya bi xwe re bibe û hatine ber behrê. Xwedê Teala ji Mûsa re got ya Mûsa kopalê xwe li behrê da. Kopalê xwe li behrê da û bi emrê Xwedê behr qelişî, vebû, ji wan re bû weke rê. Hezretî Mûsa û Benî Îsraîlî bi selametî di behrê derbasî wî alî bûn û Xwedê Teala got ya Mûsa got behrê wilo bihêle bila vekirî bê. Firewn û tevlî eskerê xwe ew jî dane pey wa û hatine ku nîvê behrê û êdî Xwe Teala emir kir av, behr, li wa giha hev û hemû tê de xeniqîn. Wa kullun kanu zalimîn avane hemû jî a zalim bûn. Beze Firewn, malbata xwe û yê beriya wî avane çi bûn? Zalim bûn. Naxwe kafir hemû zalim in. Wel-kafirûne humuz-zalîmûn, Kafir, yanî ê ku ayetê Rebbil-Alemîn, yanî qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê qebûl neke, înkar bike, red bike û neyartiyê pê re bike, avana zalim in, avana kafir in, avana muşrik in û her muşrik û her kafir jî zalim in û ji xwe muşrik zulma herî mezin a. Inneş-şirke la-zulmun azîmun. Muheqeq şirk zulma mezin e. Belê. Yanî zulm ne ew e îlla ku ez rabim li te bixim, malê te ji te bistênim, heqê te xesp bikim. Belê ev jî zulm e. Ev jî zulm e. Lê zulma meztir êdî ku însanek li ser erda Xuda ayetê Xudê red û înkar bike, qanûna Xudê qebûl neke, ji ew ji cem xwe qanûn û nîzamna çêke, weke niha dewletê dinyayê got bê demokrasî, got bê layîqliq, got bê komunîzm, got bê sosyalîzm, em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkin. Ka qanûna Xudê dibê? Qanûna Xudê bi kêrî me nayê. Şerîet, Quran em qebûl nakin. Em bi xwe bi xwe em ê qanûnê xwe çê bikin. Evan zulma mezin ew dikin. Tamam belkî ew însan nehatibê li min nexistibê. Ma êdî ji bo ku ji binî tepiskalê min neketiya, li min nexistiya û alîkariya dunyewî jî bi min re kiriya, êdî naxwe yî qenca. Yaw zulma meztir kiriye ku qanûnê Xwedê qebûl nake, heqê qanûnçêkirinê ji Xuda re ya. Heqe ku ji Xwedê re teslîm bibe, wî heqî nadê Rebbil Alemîn, wî heqî ji Xwedê xesp dike û didê xwe. Yanî erê malê min ji destê min dernexistiya, lê heqê Xwedê ji Xwedê standiya. Heqê Xwedê çi ya? Ku îlahtî û qanûn û hukm hakimiyet ji wî tenê re bin. Ew diçe heqê hakimiyetê didê xwe, eva zulma mezin dike û ji xwe ku vê zulmê bikin û wê zulma dî jî wê bikin. Yekê pirsek kiriye lê sêda nayê fêhmê. Ava Firewn û malbata xwe û kafirê beriya wî û kafirê niha jî û kafirê heta qiyametê jî bin, avane hemû zalim in. Wa kullun kanu zalimîn, hemû jî a zalim in. Kes behsa vê zulmê nake. Belê, zulma ku em xwe bi xwe di nav hev de em lev dikin. Mesela ez ê zulmên te bikim, tu ê zulmên min bikî. Zulma ku ez heqê te ji te bistênim. Tamam, em behsa vê zulmê dikin, rast e. Lê zulma ku êdî em li Xwedê dikin, haşa ne ku zirar digihê Xwedê, yanî em heqê Xwedê ji Xwedê distênin, yanî em li ser erda Xwedê ne û em qanûnê Xwedê înkar dikin, Qanûnê Xwedê qebûl nakin û em ji xwe re qanûn û nîzama em çê dikin, em behsa vê zulmê çima nakin? Kes behsa vê zulmê nake. Lê zulma ku ew li yekî dike, yeke piçûk, heqê yekî ji yekî bistênê yan yek heqê wî jê bistênê. Gava yek heqê wî jê bistênê behsa vê zulmê dike, bê hewara, bê filan kes zulm kir, temam ser çava. Ê tu tu bi xwe jî Tu zulma mezin dikî. Gava tu bê demokrasî, gava tu bê layîqiliq, gava tu bê komûnîzm, gava tu bê sosyalîzm, ava tu jî zulmê dikî. Zulma xwe tu nabînî. Zulma ku tu li Xuda dikî tu wê zulmê nabînî, lê zulma ku yek te dike tu wê zulmê dibînî. Ha êdî heta ku zulma mezin ji ji dinyayê ranebe, Yanî dînê kafirtiyê ê muşrika, demokrasî û layîqliq û komûnîzm û sosyalîzm û ev dînê ku xelkê ji xwe re çêkiriya. Heta ku ev zulm li ser erda Xwedê ranebe, zulma piçûk ji binî ranake. Heta ku qanûnê Xwedê nebine hakim, em hemû em ê zulmê nebikin. Yekê pirsek kiriye jî de pirsayê nayê fêmê bila careke dî pirsaya we ya xwe tirkî ya eskê. Kanekî bixwîne ez ê jê fêm bikim bê çi. Pêşî dibê Xwedê xêra we jê binivîsê min xîtmek kiriye serkê naytavê çi ye. Min xitmeke kiriye sedqa. Wala nizanim. Niyeta wê çi ye? Ha ew çend besê de. Min xitmeke kiriye sidqa. Ser qesê de Sedqa. Ma niyeta wê çi ye? Tamam. İyi de. Yani tiştê ku me fêm kir min xitmeke kiriye sedqa. Ka niyeta wê çi ye? Ne wilo? Belê wilo. Yani gotiye ka mesela nexweşekî wî heye ka xwe teala vî nexweşê min rehet bike ez xitmekê bixwînim. Ha ev niyeta wê çekî lê nîne. Xwe teala filan tiştî bike ji bo ku xwe teala nexweşê min rehet bike mesela ez xitmekê bixwînim, ez sûretekê Quranê bixwînim, ez sedeqekê bidim, ez sê rojan rojî bigirim yan ez çend rik'etê sinet bikim. Yani êdî bê te çi te xwest kîjan xêrê kîjan sedeqê tu bikê çêdibê. Niyeta wê ev e yani. De êdî di derheqê wan Yehûdiyê Qureyziya, sê qebîlê Yehûdî ê Cihûa li Medînê li dewleta Îslamê hebûn. Van Qureyziya û ji xwe her sê qebîlê Yehûdiya Qureyzî hebûn, Qeynûqî hebûn û Benû Nedîrî hebûn. Helo. Avana ewil Pêxember aleyhissalatu vesselam wextê ku nû hate Medînê dewleta Îslamê li wê dê ava kir, bi wan re peyamek girê da, antlaşmeyek girê da, got hûn ser dînê xwe û neyartiyê bi Îslamê re nakin û di eleyhiyê mislimanan de hûn naçin alîkariyê bi kesî re nakin û dîsa li ser dînê xwe bin, li ser fillahtiya xwe bin, li ser yehûdîtiya xwe bin. Lê belê van her sê qebîleyên yehûdiya hindo hindo xayîntî û neyartî bi pêxember re û bi îslamê re dikirin. Îdî Xwe Teala di derheqê vana de ev ayet nazil kir û pêxember aleyhîsselatu wesselam jî heqê xayîntiya wana da wan. Got, Înne muheqeq şerred dewabî. Şerret dewabî pîsê ê ku li ser wê erdê digerin. Yanî vanê bi rih. Ê ku li ser wê erdê dilebitin, digerihin a bi rih in. Ane însan jî, heywanat jî tê wane digerin. Yanî ya bi rih in. Pîsê vayê ku li ser wê erdê digerin li cem Xuda, îndallahi li ba Xwedê kîn in? Ellezîne keferû vanê kafir in. Naxwe li ser wê erdê li cem Xuda, li cem Xuda yê herî pîs kîn in? Kafir in. Fehum la yu'mînûne awana îmanê nayênin. Yanî Xwedê Teala ji kafiran re dibêje pîsê mexlûqat in. Pîsê li ser wê erdê ku a bi rih in. A canlîna zîrûh in û digerihin diçin û tên, dilebitin, pîsê wana kafir in. Erê. Yekî gotiye Şimdi bu savaş için Diyanet yarın sabah bütün camilerde Fetih Suresi okuyacak. Din bu şekilde kullanılması doğru mudur? Na ne rast e. Divê ku dînê Xuda ji bo wî Xuda were şixulandin. Ayetê Xuda, Qur'ana Xuda ji bo wî hakimiyeta dînê Îslamê, ji bo wî pêşdeçûna dînê Îslamê divê ku were şixulandin. Wexta ku ayetê Xudê Ne ji bo yî xizmeta Îslamê werne şixulandin û werne gotin. Ji bo yî xizmeta tiştekî dî, ji bo menfîetê xwe yî dunyewî ez vê ayetê ez bişixulênim. Ew hingî webalê wê, cezayê wê li ba Xwedê Teala cezayekî zehf giran e. Hade êdî pîsê însana Heywanata ê bi rih ku li ser wê erdê digerihin li cem Xwedê kî ne ellezîne keferû. Lê di ayeteke dî de dibê ulaîke hum şerrul beriyetî. Avana pîsê li ser wê erdê ne. Pîsê li ser wê erdê kî nin kafir in. Wala kafir halo hine qencî menciyê dunyewî ji wa çê dibin. Wala kafiran ji binî diziya min nekiriyo. Dibê cîranekî te yê kafir heye ji binî diziya te nekiriyo. Lê cîranê te yî misliman e, ez lê ez diziya te dikim. Tamam. Cîranekî te yî kafir heye, her tim arî te dike, tê bi hewara te ve îş û xizmeta te dike, ê min a ji binî e nayêm îş û xizmeta te nakim. Dibe yanî. Van qenciyê wilo bikê jî ev qencî li ba Xwedê Teala ti feyda wan nîna. Ew wî nakê cennetê de û dîsa pîsê mexlûqatê ya. Lewra pîsîtiya wî ya mezin çi ya? Got Rebbê xwe nas nakê. Înkara dînê Xuda dikê. Bi ayetê Xwedê re, bi dînê Xwedê re mucadele û herbê dikê. Pîsîtiya mezin ev kiriya. Îdî ev qenciya got kê hemû nelê ya. Ha dîsa jî heqê vê qenciya wî got got kiriya Xwe Teala li dinyayê heqê qenciya wî di dunyê de. Lê li axiretê behra wî nîna. Xwe Teala jê razî nabe û wî nake cenneta xwe de. Ma niha ku em însan, mesela ez niha werim zerareke te bikim, ez neyartiyê bi te re bikim. Min hat ez xwe ji te re neqencim. Min malê te diziya, min zerara te kiriye û bi seba te kiriye, yanî bê çi xirabî heye te dikim. Kêfa te ji min re nayê newlo. Neyartiya mezin ku ez bara te bikim. Lê ez ji însan nedî re ez î baş bim. Ez ji te re neyartiyê dikim, lê ez ji hinek însanan re ez ê qenc bim. Lê ez qenciyê dikim, ez ji te re nakim lê ez ji xelkê dî re zehf dikim. Êdî tê bêje welat te însanekî qenc î. Na, piştî ku ez ê ji te re neyê qenc bim, wa qenciyê ku ez li xelkê bikim tu wa qenciya nabînî, ne wilo ye? Ez bi xwe em hemû jî wilo ne. Filan kesê hene mesela cîranê min î ji min re neyê qenca. Cîranê min her texlîd zerarê û îşkencê li min dike. Cîranê min î ji min re neyê baş e. Her texlîdê xayîntiyê li min kiriya. Keyfa min ji cîranê min re nayê. Lê ew cîranê min î ku va zirara didê min, neyartiyê min re dike. Lê ji hinek însanê dî re yê qenca. Ê naxwe ez ê wî qenc qebûl bikim, piştî ku ji min rê neyî baş bê, ji kê dî re baş bê, ez ê bê wele ne însanekî qenc im. Em xwe wilo ne. Haydî Rebbê alemê jî ev kafir gotiye pîsê însanan e. Çima? Biya wî nakin, neyartiyê pê re dikin, înkara ayetê wî dikin, herbê bi dînê wî, pêxemberê wî re dikin. Qanûnê Xwedê qebûl nakin. Nezanin ji Xwedê re hiqûqê Xwedê neanîne ci. Êdî pey re ji wan însanê dî re çiqa baş jî bin feyda wê nîne. Ha belkî li cem te baş e. Ew ê kafir, ew ê muşrik menfîeteke wî yê dunyewî gihaye te. Belkî tu bê wele ji min re yê qenca. Lê neyartiya mezin bi Xwedê re dike. Neyartiyê bi Xwedê û qanûnê Xwedê re dike. Li ba Xwedê neyê qenca. Li ba te belkî qenc bê. Hema Xwedê Teala li bê li ba min. Ti qenciya wî nîna, ew pîsê mexlûqata ye û li cem min cehenem jê re heye. Ha li ba te ceneta te hebe kerem ke wî bike ceneta xwe de. Heke tiştek destê te de heye lê bike û kî gotibê qenc e. Em dibê li ba Xwedê ti qenciya wî nîna. Xwedê qîmet nadî de. Ya Muhammed! Ellezîne ewan kafirê ku îmanê nayênin, ahedte mînhum, te ehd û peymanek, te sozek ji wan girtibû. Li wextê ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam nû hate Medînê, ji van Yehûdiyê Medînê re got, got divê ku hûn a gava herba me û muşrika çê bibe, hûn neçin arî muşrika nekin. Divê ku hûn arî me bikin. Yanî ji derve ve kafir, muşrik hatin bi me re, bi dewleta Medînê re, bi dewleta Îslamê re ku em ê herbê kin. Ey ev her sê qebîleyê Yehûdiya, ku divê ku hûn arî me bikin, neçin arî muşrika nekin. Wan jî qebûl kir. Ha vanê wilo, ku soz bi te re dan ku em naçin alîkariya kafira nakin. Û sima pey re yenquzûne ehdehum, wê soza ku bi te re dan wê soza xwe xayîntiyê lê dikin, wê soza xwe dişkênin fî kulî meretin her carê. Wehum awanê wilo la yetteqûne ji Xwedê natirsin, ji vê xayîntiya xwe natirsin. Ha van kafirê wilo pîsê ser wê erdê avanan in li cem Xweda avane ê pîs in. Deydî ya Muhammed, heke ev xayîntî te dware dît, te nîşanê û elemetê xayîntiya wa te dît tê çi bikê? Fe îmma tesqefennehum fîl herbî, heger te wana di herbê de te zetim kir, tu leqayî wa hatî, feşerrid bîhim, wa jev tertoberto bika, wa jev belawela bika, yanî wa ceza bika, Bi vana veqene wayê men xelfo ê piştîware jî tu wa bitirsênî. Yanî evê niha bo xayîntî te re kirin. Wa ceza bika, cezayê wana bide wa, deqene bi sebeb wilo ev kafirê ku bi şûn wa ve werin. Tu wana je belawela bikê û tu wa çavê wa bitirsinê deqena ew xayîntî ke wilo bi te re nekin. Wextê ku va xayîntî kir û te çavê xwe ji wa re girt û te wan neda ezabdan, te ezab neda wan, êdî ew ê bi şûn wa be ew jî wê li çav wa kin, ew jî wê xayîntî û neyartî bi te re bikin. Feşerrid bîhim, bi sebeb wana je belawela bike men xelfehum ê ku bi şûn wa be heya yanî ezab bide wana û cezayê wana bida leallehum yezekkerûn di hêvî heye ku ji xwe re şîret jê bigirin ji wan re bibe ders û îbret. Ve îmma texafenne min qewmin xiyaneten Heger tu tirsiyayî ji qewmekî ku bi te re soz dabûn tu tirsiyayî ku wê xayîntiyê bi te re bikin. Yanî te nîşanê wê dîtin ev qewmê ku bi te re soz dane û peyman girê dane te duware anî der te fêm kir ku wê bi te re xayîn derbikevin. Fenbiz îleyhim ehda wa bavêja tu jî wê peyamê xira bika. Ala sewain wek hev. Bê çilo wa xayîntî kir, wan ehda xwe, soza xwe betal kir, ji wa re bêja, eşkere bêja. Bi wa bide fêmkirin, bi heyra ev soza ku me bi hev re dayî ez betal dikim. Vaye we xayîntî kir, we betal kir, ez jî ez ê betal bikim, ez ê me herba wan. Erê, yanî bila ew jî zanibin ku tu ji bo wilo bi wan re herbê dikî. Lê wextê ku tu ji wan re nebêjî, Wê êdî wê îftîra û bêbextiya te kin yê bêwela Muhammed yê bêwela Muslimanan xapandin. Musliman li soza xwe xayîn derketin. Ewil wa xayîntî kir, êdî tu jî bi wa bide fêmkirin, îlan bike bêwela we xayîntî kir ez ê me herba wa. Te qe nezanim tu ji bo çi bala herbê dikî. Lê wadê got tu eşkere nekî tu herê bala herbê bikî. Êdî wê bêbextiya bikin yê bêwela vaye Muslimana soza xwe, ehda xwe betal kirin. Înnallahe yuhibbu la yuhibbul xainîn. Xwe Teala hez ê xayîn nake. De êdî hinek kafir roja herba Bedrê de filitîn û yanî xwe xilas kirin, baz dan. Di roja herba Bedrê de hinek kafir tiştek wan nehat. 77 giregir û serokeyê muşrikê Mekkeyê ew mirin û 77 jî bindest û esîr bû ji mislimanan re. Ew êdî got çûn tiştek wan nehat. Êdî wa li cem xwe wa got me xwe xilas kir. Êdî Xwedê Teala ayet nazil kir got wela tehsebennellezîne keferû Ya Muhammed ji xwe re zan neke, hesêb neke kî wanê kafir sebeqû got dane pêşiya Xwedê yanî xwe xilas kirina innehum la yu'cîzûn ew nikarin xwe ji Xwedê xilas bikin, ew li Xwedê nafewitin. Yanî vêya ku niha di Bedrê de tiştek nehatiye serê wan a, yanî mana ku xwe xilas kirin, xwe ji nav lepê Xwedê xilas kirin, ne wilo ya. Evane nikarin xwe ji nav lepê Xwedê xilas bikin. Ya Muhammed zan neke kî ku vane xwe xilas kiriya. Yanî nebê wela bila vane nebê wela me xwe xilas kir. Leydi ya Muhammed gelî Mislimana wa e'iddu lehum. Ji bo yê herba kafira li hember kafira hazir û amadekariyê bikin, ma istata'tum min quwwetin, bê çi qeweta we tê, bê çi bi taqet û qeweta we ketiya wê qewetê wan sîlaha hazir bikin, amade bikin ji herba kafira re. Wa a'iddu lehum. Ji bo herba kafira hazir û amade bikin, ma istata'tum min quwwetin, bê çi qeweta we heya wê qewetê ji we re hazir bikin. Wa axerîne min we min ribatil xeylî û wan hespê girêdayî yanî hespa jî girê bidin, hazir bikin ji bo herb û cîhada di riya Xuda de. Deqene bi vê qewetê, bi van sîlaha, bi van hespa turhîbûne bîhî aduwallahî we aduwekum, hûn bi vana neyarê Xuda û neyarê xwe hûn bitirsênin. Yanî kafir. Yanî Xwe Teala ji kafira re dibê neyarê we ne û neyarê min in. Yanî kafir neyarê Rabbul Alemîn in. Neyarê Xuda ne. Kafir neyarê me mislimanan e. Divê ku ti carî em kafiran ji xwe re nekine dost û heval û alîkarvan û serok. Ti carî kafir xêra misilmana, qenciya misilmana naxwazin. Belkî wilo xwe dine nîşandan seresera xwe dikine wî qilifî de divê em dostê we ne, em hevalê we ne. Virra. Mesela niha dewletê misilmana dewletê misilmana çi dikin? Hemû di bin emrê NATO û Birleşmiş Milletler û Avrupa Birliği de ne. Dewletê got bê em Misliman in, bê izna NATO, bê izna Neteweyên Yekbûyî ê Birleşmiş Milletler û yê Avrupayê bê izna wan nikarin qebza xwe bavêjin. Ji xwe dewletê Mislimana bûne cihê hêlîna dewletê kafira. Dewletê kafira li hemû welatê Mislimana ê NATO'yê Li welatê misilmana hewalaniyê xwe û cihê xwe yê eskeriyê çê kirina. Li welatê misilmana tên wê dirê hewalaniya wa ye, teyarê xwe li wê dirê dênin û ji wê dirê radibin dewleteke misilmana dixin. Mesela Amerîka ji misilmana re dê werin bikevine nav natoa min de, gava tiştek hate serê we deqene ez arî we bikim. Ê firat kê Her carê dewleta Amerîkê û kafira û Fransa û Îngiltera wê çin bi dewleteke misilmana re herbê bikin û îdê bakirina vayê NATO va dewletê misilmana ê bê werin hewalaniyê xwe ji me re vekin, lîmanê xwe ji me re vekin bila eskerê me di nav we re derbas bê. Eskerê misilmana diçina arî NATO'yê, diçina arî Amerîka li Afganistanê dixin. Diçina arî Amerîka li Iraqê xistin. Çina arî Amerîka li Libya xistin. Çûna arî Amerîka li Sûrî dixin. Yaw de ka bila rojekî dî dewleteke misilmanan yeke kafira bixe û êdî bila ew bê NATO'yê we ne arî bû lo çênebûya. Ji roja ku NATO ava bûya heta îro misilman a di xizmeta Amerîka û Îsraîl de ne û kafira de ne. Teyarên Amerîka ji hewalaniyê Muslimana wê mesela ji wê hewalaniya Adena ji ya Încîrlik hewalaniya Adena Încîrlikê wê rabê wê herê li Afganistanê xê wê herê li Libya xê wê herê li Iraqê xê ê heyrik xwe nekine binê natoa kafira da kafir ne dostê me na kafir ne hevalê me na qenciya me naxwazin Her carê wê li dewleteke misilmana bixin wê bakirina vayê dijî bê we nearînin. Ka xêra xwe wan xwe pêxin. Aydî kafir ti carî nabin dostê ma. Yanî avayê dijî wê bê wela kafir wê ji me re alîkarî bikin virra. Yanî kafir bi hemû misilmana ve xwe girêd din. Yanî xwe carekê xwe weke hevalê wî dê nîşandan, carê xwe weke hevalê wî dê nîşandan, dibê ez ê ji we re tiştekî bikim lê viraya me hemû hat berdê hev. Dibê ku em hemû xwe ji hevaltiya kafira û ji binê alîkarî û natoa wa û filanê wa, qanûn û nîzamê wa em xwe derxin, em xwe bi xwe biratiyê û hevaltiyê û dostaniyê em bidine hev. Deyîdê Xwedê Teala gotiye ji bo kafira qeweta xwe hazir bikin, sîlahê xwe hazir bikin. Ê em çi dikin? Ordiyê va dewletê Muslim ji xwe yanî dewletê van bê dewletê Muslimana bila xelet newê fêmê. Yanî milet navê milet Musliman e. Ama qanûnê va dewleta Qanûn hemû qanûnê kafiran e. Demokrasî ye, layîqliq e, komûnîzm e, sosyalîzm ye. Yanî qanûn dîsa qanûnê kafiran e. Lê ama milet dibe Musliman. Ê em haziriya sîlahê xwe, ordiya xwe, eskerê xwe em ne li li qarşiyê kafira hazir dikin. Ka rojekê dewleteke Musliman a çiwe bi Amerîka re, bi Îngiltere re, bi Fransa re, bi Îsraîlê re herb kiriya? Na. Em va sîlaha, va eskera, va quweta em hazir dikin eleyhîye ev. Yanî em wa di eleyhîye hevdû de dişixulênin. Em eskerê xwe, qeweta xwe ne li hember kafira hazir dikin. Sîlaha min heye ez vê sîlahê li qarşê birayê xwe yê misliman dişixulênim. Ez ne li berê sîlaha xwe nadime Amerîka û Îsraîl. Ji xwe ez ê di bin natoa Amerîka û Îsraîl de me îda ez ê çilo karim bi Amerîka û Îsraîl de ez karim herbê bikim. Heger ez karim herbê pê re bikim gerek ez ewil ji binê natoa wî ez derkevim. Ez qanûnê wî ji nav xwe bavêjim. Ez şerîetê bikime hakim di nav xwe de. Naxwe kafir neyarê Xuda ne û neyarê we ne. Ti carî qenciya me naxwazin. Hûn wana deqene hûn bitirsênin. Ve axerîne min dûnîhim û ji xeynî vana û hineke dî jî deqene hûn bitirsênin. La te'lemûnehum Allahu ye'lemûhum. Hûn bi wan nizanin. Hinek neyarê we yê dî jî hene piştî vana re hûn bi wan nizanin. Xwedê bi wa zanê. Êdî bila gelê misilmana. Her tim eskerê we, sîlahê we, qeweta we hazir bê, amade bê, veqene çavê kafira ji we bitirsê. Êdî em çi dikin? Ordiya me diçê de emrê NATO'yê de, ordiyê misilmana, dewletê misilmana, lîmanê xwe, hewalaniyê xwe hemî ji eskerê NATO re, ji dewletê NATO'yê re vekiriya û ji wan re çê xizmetê dikî. Dewletê misilmana eskerê wê hemû a bi NATO re li aha niha li Afganistanê. Ev 15 sala Amerîka Afganistan îşxal kiriya, êdî ne eskerê Afganistan yê Amerîka tenê di wir de ye. Ev dewletê got bia misilman in, ê Yemenê, ê Siûdî, ê Tirkî, ê Cezayîr, ê Lubnanê, ê Misrê. Werhasil ê va dewletê got bia misilman in. Hemû bi hev re pîlotê wa, teyarê wa, hewaraniyê wa diçin li Afganistanê dixin, Libya dixin. Ê ka wilo çêdibe? Wa ma tunfiqu min şeyin fi sebîlillahî Hûn çi di riya Xwedê de xerc bikin ji sîlaha, ji pera, yuweffa îleykum wê cezayê wê ji we re were dain. Wê Xwe Teala cezayê wê qenciyê, wê xêra ku we di riya Xwedê de dayê wê Xwe Teala bidê we. Wa entum la tuzlemûn û zulm û neheqî li we nayê kirin. Dey diya Muhammed, gelî Mislimanan, we in cenehû lis-silmî, eger ku ev kafir, we in cenehû lis-selmî, eger meyla xwe bidine li ser lihevhatinê, bê wela me bi we re sulhê kin. Tamam, fecneh leha, xwe bide ber sulhê. Bi wan re, tê wextê ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam nû çû Medînê, dewleta Îslamê li wê dê ava kir, bi wan sê qebîleyê Yehûdiya re, Peyamek, sulhek, ahdek girê da bi muşrikê Mekkeyê re li Hudeybiyê ahdek girê da ku heta deh sala tên ku em hev re herbê nakin. Erê ew jî bi filah û Yehûdiya tenê re lê yê muşrika ew ê ne gereka em bi wan re herbê bikin. Ve tewekkel alallahî û xwe bispêre Xwedê Teala, innehu huwes-semî'ul elîm, Xwe Teala hemû gotina dibihîzê û bi hemû tiştî, bi hemû kirina jî dizanê. Min. Ve axiru de'wana enelhamdulillahî rabbil alemîn, daxwaz û bangewaziya me henî dawî ev a, hemd û pesn her ji vî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.